Encumena Malbatên Şehîdan a Kantona Reqayê ji bo şehîd Viyan Soran merasîmeke bîranînê li dar xist. Leyla Walî Huseynî bi nasnav Viyan Soran di 20 û biborînin di duyê Sibata 2006an de bi boneya salvegera komploya navnetewî ya li ser Rêber Abdullah Ocalan bedena xwe da ber agirê. Merasîm li Navenda Çand û Hunerê û bi amadebûna saziyên sivîl û leşkerî, partiyên siyasî, Meclîsa Malbetên Şehîdan û Kombûna Jinan a Zenûbyayê hat lidarxistin. Di merasîma bîranînê de nameya Şehîd Viyan Soran hat xwendin. Merasîma bîranînê bi vêxistina muman bi dawî bû. يناديني قلبي يعاني الآلام أتمنى التحول. Bîna me li vê derê îro seba şehadeta heval Viyan e. Heval Viyan keçikeke Kurd bû, malbateke welatparêz bû. Tedî pir yanî nav me de xebat jî kir. Bes êrişê dijmin li ser me zêde bû. Hevalê êriş zilma dijmin li ser xwe qebûl nekir. Çi qasa navî xwe me bang kir, bilind kir, kesî dengê me nebîst. Wexta ku can hate xwestin hevala Viyan bi rihekî fidayî, bi rihekî qebûlnekirina me ji dinyayê re xwest ku hevala Viyan xwe fidayî bike. Xwe fidayî kir û kete gihîşte merhela şehadetê û bi hezaran hevalê me wanî xwe fidayî kirin, xwe îspat kirin ji dinyayê re. كمان بشكل خاص عندهم ميزة خاصة يعني.